62 شهید و 175 بریندار. تنê di 500 metran de ji texa Xerbî ya Navbang li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ketin. Serbarî wêran û ziyana gihiştî malûmilkên welatiyên wê texê ew jî di encama teqîneke terorîst e ku di 27 heyva heftan ya sala 2016 de ji alêrêxistina Daeş ya terorîst ve hate pêkanîn. Çar sal li ser wê komkujiyê re derbas bûn û hîn nezelaliyek di wê bûyerê de heye. Vê ku şiroveyek ji alêrêveberiya PYD ya ku xwe ferz kirî derkeve. Oroniyekî bide sedema rêdana rûdaneke bi wî rengî li texeke mîna texa Xerbî ya bajarê Qamişlo. Li gorî dîdevanên bûyerê Bora Dwarê Bas ragihandine wî demî ku barhilgireke mayînkirî ji corê sînî sêqat ku taybet bû bi veguhestina ajelan derbasî nava bajarê Qamişlo bû piştî ku li ser rêgirên çekdarên PYD ve derbas bû. Tevî ku PYD di wê demê de biryarek derxist bû derbarê rêgirî li pêş derbasbûna barhilgiran di nava bajaran de û neçarkirina wan ku diriyên kember an ku hîzamê re derbas bibin ku di wî demî de barhilgirên piçûktir jî di wê deverê de derbas nedibûn û vedgeriyan ji bo rêya hîzamê bi rova jî wan hemû biryaran rêgirên PYDyên ku welatiyên Kurd li ser tên revandin û tevlîkirin ji bo leşkeriya neçar bi asanî rêdan wê barhilgira dagirtî bi mirinê da derbasê Qamişlo bibe û bi dehan welatiyên bêguneh şehîd bikevin. Nezelalî di wê bûyerê de ne tenê di wê yekê de rû dide. Lê her wiha ew barhilgir bi hejmarek şaştiyên trafîkî rabû li pêş çavên polîsên trafîka PYD û tevî ku wan polîsan berpirsên xwe agadar kirbûn bi wan şaştiyên trafîkî ku şofêrê wê barhilgirê temenê wî kêmî 18 salî bû û nezanî wê barhilgirê ciwan bajo lê ew yek hat paşguhkirin û ew barhilgir gihişt armanca xwe bi asanî. Teqîna Qamişlo hejmarek pirsan ferz dike ji wan jî derbasbûna wê barhilgirê li ser rêgirên PYD ya rêya Amûdê ya amedekirî bi kamîreya çavdêrîkirî û amarên eşkerekirina maddeyên teqîner, her wiha derbasbûna wê di nava Qamişlo de û hemû daxuyanî û biryarên PYD paşguh bike, çawa ew hemû şaştiyên trafîkî bên lêborîn ji aliyê PYD ve. Tevî wê yekê jî hîn çekdarên PYD piştî derbasbûna salan li ser wê bûyerê hîn daxwaza lêborînê ji malbatên qurbaniyan nekiriye û hîn daxuyaniyek zelal di vê derbarê de nedaye.